Guhdarên Hêvî FM yên hêja dema we xweş bê ez Arya Hacî di xelekeke nû ji bernameya Ez Cêwaz im de li gel we me. Guhdarên hêja mêvanê me yê vê xelekê Elî ye. Elî cêwaz e di lêxistina amora baxlemê de. Destpêkê em xêrhatina te dikin Elî, tu amade bûyî di xeleka bernameya me de. Destpêkê de ez spasiya Hêvî FM dikim ku ez hatime pêşwazîkirin û ez spasiya te te ta Arya û spasiya bernamecê te dikim. Spasiya hemî kadrê Hêvî FM dikim ku hûn mande bûne di vê programê de û ez bi navê xwe û bi navê hemî hevalê xwe lavên germ li we û li karê we dikim û hêviya serkeftinê ji bo we. Ez Elî Seyîd im ji bajarê Dêrikê me, saleyekê edeb îngilîzî Şamê me. Belê. Tu niha dewam dikê li zanîngehê? Na, ez niha dewam nakim. Temam. Elî, tu li baxlemê dixê, te ji kengî ve dest pê kiriye tu xwe fêrî vê amorê dikê û çima te baxleme neqandiye? Dê ez kiçikaya xwe ve ez gelkî hez ji mûsîqa dikim. Dengê min gelkî dikir û min heta stran jî digotin li malê û elabê min jî min welê min dikirina mûsîqa. Heta sala 2011 hevalê min Luqman Bajarî azifê gîtarê bû gelek cara dihate cem min malê li ezf lê dida. Û ewî jî hê bêhtir ez şeceandim di mûsîqayê de. Ê te kîja salê di emrê çi qasî de te dest pê kir te li Bexlemê de? 2011 de. Tu li malê elimî yan te çû li peymangeha xwend? Xwedê sala 2011 ê de xalê min Hesen Çeto ji min re baxlema hediyê anî ji min re. Du sala ez min li malê lê dida ji xwe re û heta piştî du sala ez dima hat çûme peymangeha hunermendê nemir Hemed Şêxo. Li cem mamosta Ciwan Sebrî û netîca hevaltiya mamosta Ciwan Sebrî û xalê min Hesen Çeto ez bêhtir nîzîk bûm ji mamosta Ciwan. Ez di meha mame cem xwe eliman de Baxlemê û ez qenciyayî ti car ji bîr nakim. Ez eliman me esfa Baxlemê. Yanî niha tu ne li peymangehê xwe fêrî dikî? Yanî tu niha dewam nakê li peymangehê? Ez niha dewam nakim. Çima te Baxleme neqand? Yanî çima ev amûr? Çima ne yeke dî? Xwedê min got ino Luqman hevalê min dihat cem min malê gelek car li gîtarê dida û digote min jî ino gîtarê bide û yanî behsa gîtarê ji min re dikir û esfayê raî bû gelekê min hejê dikir jî lê min pê re jî min gelek cara min dengê musîka tirkî dikir weke Arif Sax musîqê wî ser ala baxlemê gelekî xwe raqî bû. Min gelekî hejê kir, ji ber wilê min baxleme ixtiyar kir. Belê, niha katê çi ji me re lê bixê? Tişteke Arif Sax bî me min te navê wî got, karibe tişteke wî ji me re lê bixê? Ez ê esfeke Arif Sax ji we re lê bidim. Kerem bike. Saet xweş. Ser. Elî di destpêka ku te dest pê kir te xwe fêrî vê amora baxlemê kir. Çi astengî hatine pêşiya te? Xwedê bi rastî ti astengî yanî nebûn. Lê sawbeta wê esf bû. Bi rastî ez kêm care ez çûme cem mamosta Xoşnav. Mamosta Îngilîzî ye. Ew jî Asifê Baxlemê ye. Carna ez çûme cem welê me bi hev re ezif lê dida. Ewî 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 jî gelekî ez şecaandim ino sehl e. Ewî ji min sehl dikir. Yanî astengî hatine pêşiya te tenê telîma wê de bû. Telîmê tenê de. Çawa tu fêrî bûyî heta tu li hê te ketine ser bayê wê. A a. Nerîna malbata te çi bû wextê te te dest pê kir te xwe fêrî vê amorê kir? Li pêşiya te sekinîn yan mane li cem wan nebû? Xwedê rastî li pîşa min nesekinî ne û tu mane cem wan nebû û weke min ewil gotî ino xalê min Hesen ji min re baxleme anî ti kes li pîşa min nesekinî. Belê. Kî ji xelkê dora te bêhtir ehlê te bin, hevalê te, mamosteyê te, mirovê te bêhtir moralê te bilind dikirin? Xwedê bêhtir mamostayê min Ciwan Sebrî bû. Ew ê bêhtir ez şeceandim ser esfa baxlemê. Me ino ew dizanê jî ino pişkî esfa baxlemê sab e. Sab e jî esabet tê de heye. Û ji hevalê min jî hevalê min Luqman Bajarî û Ehmed Ehmed jî hebû Ehmed Hemdo û Hozan Çeto jî. Belê. Em dixwazin tişteke dî ji te guhdar bikin. Tişteke dî ji me Serçav. Ez ê strana hunermendê nemir Cebar Sedûn. Belê kerem ke. Saet xweş. Elîn hate got talbê zanîngehê te sala pêşî û te dewam nekiriye lê te got 2011 te dest pê kir te xwe fêrî baxlemê kir. Çawa te tewafiq dixiste neqeba xwendina xwe û esfê de? Yanî çend saeta di rojê de te lê dixist? Tesîra wê ser xwendina te hebû yan na? Xwedî sala 2011 bi rastî ez sefê niha bûm. Ew bîdayeta wê bû min li baxlemê dida. Zêde zêde yanî min lê nedida welê adî bû. Lê min yanî nû ji min re hatibû gotî min gelkî keyfa min jê re dihat. Sala sefê dehê û 11 min min baş lê dida yanî rojê rojê sê saeta lê dida ji xwe re. Û carna gelek jî hene dibêjin meselen her mo û carna lê dê mo jê dimelin lê biçekî. Ev tişt ji binî mir çênebûye. Û yanî min lê dam gelekî lê dam xwe digirtin û sê saeta û lê jî û gelek cara dî min ji hevalê xwe re dihatine cem min û û heta mala me de jî ewa bi xwe jî digote me ka biçikî welê ji me re esfê lê bide min ji wan re lê dide lê bi rastî sala ez bekalorya Te wê salê çawa kir? Wê salê bi rastî min sê heyva min min da alîkî. Min sê heyva weke gotî tiliyê min yanî Baxleme ji bîr kirin. Piştî piştî va sê heyva te dîsa zehmetî dît heta Min zehmetî gelkî dît. Min rastî min zehmetî gelkî dît. Yanî tiliyê min wek gotî xirî bûn gelkî. Ya muhim xwendina te neçê dîsa te karîbû tu vegerê Baxlemê. Elî kî bêhtir ji hunermenda bala te dikişênî? Tu li kî bêhtir guhdar dikê? Sîwa ê ezif bê yan ê gostrana bêjê? Xwedê bi rastî hunermend yê erebî ye yê ez gelkî yani welê ez gelkî jê hez dikim Ebdulmecîd Abdullah ye. Belê. Û rastî yê tirkî jî Zanin ew li Ewdê dixê ne? Ebdulmecîd Abdullah gelek car li Ewdê dixê. Wek ku Emîr Tereb e bi navî bi erebî. Xwedî yê kurdî ez hez ji dengê Bilind Ibrahîm jî dikim û Rêkêş Seyranî. Ev her du dengê wa. Û ê tenê Ezif tu li kî bêhtir Ezif Arif Sax. Ezifa Baxlemê. Tamam. Niha tê çi ji me re lê bixê? Xwe bîma eno tu li hunermendê ereb jî dihsênê. Ez dixwazim tu straneke erebî ji me re lê bixê. Ez ê strankî Feyrûz lê bidim ya Seelûnî Nas. Belê berî tu dest pê bikê ez gelkî hez vê stranê dikim û belkî hinekî ji muşareka te bikim tê. Kerem ke. Elî tu dixwazê pisporiyê bikê di esfê de yan tenê wilo bimênî hîwayetek? Xwedê na bes hîwayet. Tu ti ahinga de beşdar bûyî? Na ji gelek yanî ji ber xwendinê ez bekalorya bûm gelek cara ez neçûm hebûn in û û bakirine min jî yanî bes ez min xwe neda pê re. Ji ber bekalorya bûm û xwendinê. Gelek xelk hene hîwayetê wa di aliyê musîqa de hene lê li va hîwayetê xwe nabine xwedî. Tu çi ji wa re dibêjî? Xwedê rast e gelek hene ino hij musîqa dikin û hîwayeta we tê de heye. Xwedê ez dibêjim wa bila herin xwe bianîn musîqa leno çiku weke min dîtî musîqa yanî gelkî xweş e weke gotî xîza ruh e. Di dawiya bernameyê de tê çi ji me re lê bixê? Ez ê ji we re musîqekî ya Arif Sax lê bidim. Kerem bike. Guhdarên hêja di dawiya vê dîdarê de em hêviya pêşerojeke baş ji Elî re dixwazin û em bi hêvî ne ku hemû xewnê wî bi cî werin. Heta xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.